Endamê Şandeya Îmraliyê û Parlamenterê dem Partiyê Mîthat Sancar di Konferansa Aştiya Tirkiyeyê ya ku bi zehmetî bi dest dikeve ku li Hewlêrê tê li darxistin axivî û behsa pêvajoya aştî û civaka demokratîk kir. Sancar dibêje pêvajoya ku vê gavê ango a çareseriyê li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê dimeşe naşibe tu pêvajoyên din li cîhanê. Sancar anî ziman ku pêvajoya çareseriya li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê ne wekî pêvajoyên din ên danûstandinên li cîhanê ye û got, Tecrûbeyên bi êş ên ku me jiyane, girîngî û nirxê aştiyê zêdetir derdixîne holê. Em dîsa di serdemekê de ne ku em îhtîmala aştiyê bi dest xistiye. Sancar dibêje aştî gelekî hêja ye lê bi zehmetî pêk tê. Her wekî dibêje li Rojhilata Navîn di demeke ku her kes berê xwe dide çekê Birêz Ocalan berovajî wê tevdigere. Dixwaze pirsgirêka Kurd li şûna bi çekê bi siyasetê çareser bibe. Rêxistina ku ew vê bangê jê re dike 41 sal in têkoşîneke çekdarî ya dijwar meşandiye. Mîthat Sancar destnîşan kir ku gelek derdor rastî û hebûna şer înkar dikin û da zanîn sedem û çavkaniya vî şerî pirsgirêka Kurd e û got, Şer ji nişka ve dernakeve holê. Divê navê pirsgirêka ku di bingeh wê de şer derketiye were danîn. Dema em navê wê deynin em ê karibin çareseriyê hêsantir bibînin. Sancar da zanîn yek ji aktorên vê pêvajoyê yê sereke Rêber Abdullah Ocalan e û dibêje pêdivî heye ku ev pêvajo bi ser bikeve.